Şamê ku bi bihna Yasemînê dihate naskirin, niha tenê bihna barûdê jê difore û ev bû sedem ku gelek ji karsazên Sûriyê weke xelkê Sûriyê berê xwe bidin welatên cîran û beşek ji wan berê xwe da bajarê Hewlêrê. أول شي نحن كتجار سوريين بشرفنا انه جينا لاربيل لانه اربيل نحن بالنسبه لنا بتعطينا. Em weke karsazên Sûrî hem kêfxweş in ku me berê xwe daye Hewlêrê. Ji ber ku me li Hewlêrê aramî dît û bazareke baş li pêş me heye. Ji bo wê sedemê em hatin. Tevî ku gelek astengî derket pêş me, lê em berdewam in karê xwe mezin dikin. Li cem me Kurdên Sûrî hene ku zîrek in, bi rengekî profesyonel kar dikin. Ji bo zanyariyên xwe pêş bixin korsa werdigirin. طبعا هذا كلياته من training نحن دائما عندنا training بشكل مستمر. Xelkên Sûriyê dibêjin ku wan li bajarê Hewlêrê rehetî dîtin û gelek xalên hevbeş bi miletê Kurd re dîtin. أكيد أكيد لأنه هو فيها فيها هدوء فيها راحة. Me berê xwe da Hewlêrê, me aramî li Hewlêrê dît, ji ber ku me ev tişt winda kirî li Sûriyê. Em dibînin hemahengî gelek xweş di navbera Sûriya de û xelkê Hewlêrê heye. Hemû yek in. Tu cudahî tune di navbera karmendê ku li vir kar dikin, çi Kurd in çi Sûrî bin û miletê Hewlêrê pêşwaziyek xweş li me kir. والحمد لله كثير عم يستقبلونا بكل احترام. Keçek ji Rojavayê Kurdistanê ku di vê kargehê de kar dike dibêje ku ew ne mecbûr e bide ser riya penaberiyê û ew karê xwe li bajarê Hewlêrê bi serbilindayî derbas dike. أوروبا أبدا أز فكر ناكم يعني طالما مثلا جياني من الفيدكي مرتاحة مثلا أهلي يعني ناس خلكي بمر قلكي باشن مثلا أهلي مشي الفيدكي مرتاحن خلكي فيدكي يجي مثلا إنه ت عجزي وان تني يعني از تسبب نامينم از بچم أوروبا وتفلي ولوجي مثلا أوروبا نزانم كاك باش ب خوش ب نبا يعني تشتكي مجهولة. Piştî krîza Sûriyê jimarek mezin ji karsazên û bazirganên Sûriyê restorant û dikan û kompanî vekirin û bajarê Hewlêrê jî bi singekî fireh pêşwazî li wa kir. Dilxwaz Behlewî, Rûdaw.